Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Gelê misilmana di meha Remezanê de îbadet xêra wî qatqat e. Pêxember aleyhîsselatu wesselam wiha gotiye di hedîseke xwe de, Men qame Remedana îmanen we îhtîsaben gufira lehu ma teqeddema min zenbihî. Însanekî meha Remezanê tirawîhê xwe bike û bi rojî rojiya xwe bigire, Xêra va tirawîha ji xwe re hesêb bike û baweriya wî hebe, gunhê wî ya derbasbûyî tevek efû dibin. Gelê misilmana tirawîh 20 rik'et in. Bi cimaet wextê ku miho bike xêra wê bêhtir e. Ema însanekî îmkana wî nebe ku herê bi cimaet tirawîha bike, li malê bi tenê jî karê tirawîhê xwe bike. Wextê tirawîha piştî ku li mêja eşayê kir heta berî şeveqê wextê tirawîha heye. Yanî piştî li mêja eşayê ku wextê îşayê hat, li mêja xwe îşayê kir, Heta berî ku şeveq lê bidê karê tirawîhê xwe bikê. Tirawîh miho du rik'et du rik'et dikê, yanî weke li mêja sibêh miho du rik'eta dikê û selam didê, careke dî du rik'eta dikê û miho selam didê, suneta piştî ku miho çar rik'et kirin miho hinekî îstirahet bikê, Ji ber wê yekê navê wa hatiye danîn terawîh. Yanî terawîh mane îstirahet a. Serê çar rik'eta sunneta miho hinekî bisekinê îstirahet bikê hêj nûka miho rabê dest terawîhê xwe bikê. Gelê misilmane ca niha lo tê pirsîn însan dibêjin dibê qezayê me hena Ma em tirawîha bikin çê dibê yan çê nabê? Însanekî ku qezayê wî hebin, lazim a ku ecela qezayê xwe bike. Ji xeynî xwarinê, ji xeynî vexwarinê, ji xeynî ku ji bona ehlê xwe, aîla xwe bişuxilê rizqê wa peyde bike, Yanî ji xeynî wextê ku mecbûr e ku bişuxilê, van wextê boş gerek di derbaskirina qeza de derbas bike. Yanî hemen ku firset dît gerek dest qezayê xwe bike û boş nesekinê. Yanî neçê keyfî olarek neçê civata. Keyfî olarek neçê li qehwa nerûnê. Keyfî olarek li çarşî û soqaqa negerhê gerek qezayê xwe bikê. Li gorî mezhebê Îmamê Şafiî çawa ku qezayê wî çê bûn gerek acîl wa qezayê xwe bikê. Ema li gorî mezhebê Îmamê Henîfî kirina qeza ne acîl a. Yanî însanekî ku qezayî wî hebin wextê li mêjê hat sinetê berî li mêjê karê bikê. Sinetê piştî li mêjê jî karê bikê, bêhna ferih karê qezayê xwe jî bikê. Yalniz li gorî mezhebê Îmamê Şafiî dibe însanekî ku qezayî wî hebin gerek qezayê xwe bikê, xwe bi sineta ra meşxûl nekê. Yanî ku qeza hebin sunnetê wî nabin li gorî mezhebê Îmamê Şafiî. Çoxunlika alimê Îmamê Şafiî li ser vê gorişê ne. Heta berê van seydalerê ma digotin însanekî ku qezayê wî hebin di wexta tirawîha de digot tirawîha li ser xwe bikine nezir ji bona ku hûn mecbûr bin wa bikin Tirawîh li ser xwe dikirine nezir. û ji nûka tirawîhê xwe dikirin. Li mêja eydê jî li ser xwe nezir dikirin û hê ji nûka dikirin. Însanekî ku di meha Remezanê de bê ezê qeza jî kim, înşeallah xêra tirawîha jî jê re hasil dibê. Yalniz însanekî ku bê ez dixwazim ez tirawîhê xwe bikim, lê belê qezayê min jî hene. Tirawîhê wî çê dibin yan çê nabin, li gorî gelek alima çê dibê. Heta di camiya de û ji bona ku em bêjin hinek suneta dikin, hinek qeza dikin, şaşbûn çêdibê yanî wilo guruntîke nexweş çêdibê însanekî ku bê ezê tirawîha kim diha çêtir e ji bona ku ew guruntiya nexweş ne wê meydanê. Û ji bona ku însanê ku qeza dikê li pey îmam bi cimat qeza dikê, em bêjin li mêja di rik'etê pêşî li mêja sibehê qeza dikê siqintî tê de nîne. Careke dî di rik'etê di rik'etê dî jî li mêja sibehê dikê siqintî di va de nîne bi îmam ku selam didê ew jî selam didê. Lê belê wextê ku dibê ezê li mêja nîvro kim bi îmam re di rik'eta dikê Îmam selam didê, gerek ew jî di dilê xwe de bêjê bê ez ji îmam veqetiyam. Û pey re wextê ku îmam rabû careke dî niyeta xwe lê anî, karê bêjê ez bûme tabi'ê îmam di dilê xwe de wilo derbas dikê bê ez bûme tabi'ê îmam. Ev jî her însan hal û pêk nayênê, nizanê. Ya baş wextê ku tirawîha ku bê emê ji dêla tirawîha emê qeza kin, wextê ku bi îmam re niyeta xwe li qezayê anîn li mêja nîvro heke ya esrê heke ya mexrebê, wextê ku îmam selam da ew jî dilê xwe de bê ez ji îmam veqetiyam û ra bê ji xwe re her du rikatê dî ew li mêja xwe temam bikê en ya baş wilo ye. Ema wextê ku bixwaze tirawîhê xwe bike, tirawîhê wî çê dibin, meqbûl in, heta ji bona ku guruntiya nexweş newê meydanê jî di vê meha Remezanê de însan ji xwe re tirawîhê xwe bike, çê dibê. Însanekî bixwaze ku qeynaqa vê jî bibînê, kîtaba Seydayê Mela Abdullayê Babinîlî, Babinîrî, Ozeta wê aniye meydanê bê kujan alimî gotiye çê dibê jî hemû jî açiqlemiş kirina û di kîtaba wî de yazkiriya. Xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.